Her du taxên kurdnişîn Şêxmeqsûd û Eşrefiyê li bajarê Helebê hêmin û aram in û jiyan li nav wan normal e. Hêzên Esayîşê xalên hevsînor li gel taxên din yê wî bajarê mezin yê Sûriyeyê diparêzin. Lê ji çend rojan ve reftara hin grûpên çekdar li derdora her du taxan niştecî û berpirsên xwecehî jî dilgiran kirine. Hêvîn Silêman hevseroka Encûmenên Taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê dibêje ku rewş heta niha li her du taxan aram e, lê hin grûpên çekdar hewl didin ku vê aramiyê têk bidin. Ji ber wê jiyanê wekû taxên Şêx Masûd û Eşrefiyê heta niha rewş aram e. Em dixwazin vê bibin yanê hacizên men muşterek ê asayîşê û emn el am bi hev re derdûrî sînûrê taxê bi hev re girtine. Yanê heta niha ti yanê êrişkî rasterast çênebîye. Lê ema hinek fesaîl me got ê ku girêdayî bi taybet em bibên dewleta Tirkiyê ê ku destê xwe niha di bajarê Helebê de û di hemî Sûriyeyê de Yanê ev ecînde tên girêdayî derva, fasîlên girêdayî derva dixwazin tevliheviyekê bidin çêkirin. Çawa li ser Dirûziyê komkujî çêkirin, ser Tayîfê Elewî komkujî çêkirin û her tim jî êrişên wan di di aliyê em bibên ragihandinê de ser tewasul îctîmaî li ser Kurda jî dixwazin êrişekî wisa bidin çêkirin. Lê ema li vi derê me tedbîrê xwe girtinê yanê. Lê em dîsa dibên yanê em vê berpirsyarê jî dikin ser erka hikûmeta Şamê jî. Derbarê rewşa van her du taxan de, Wezareta Berevaniya Sûriyeyê ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî û red kir ku hêzên wan êrîşî ser taxên kurdî li Helebê kiribin. Rêveberiya Ragihandin û Pêwendiyan di Wezareta Berevaniya Sûriyeyê de Ji Rûdawê re got, Em tekez dikin ku ji aliyê hêzên me ve ti êrîşek li ser ti taxên bajarê Helebê, çi yên ku piraniya wan Kurd in yan jî ne Kurd in, pêk nehatiye. Hemû nûçeyên di vî warî de bê bingeh in. Li gor zanyariyên ku herî nû tora medyayî ya Rûdawê ji her du taxên Kurdnişîn wergirtine, Rewşa her du taxan bi temamî aram e û rêbendên hevbeş û her wiha jî rêbendên her aliyekî bêyî tu pirsgirêk û alozî kar dikin. Hisên Omer, Rûdaw.